Stêrka Rojava. Narînê narîn canê. Narîn stêrka Rojava. Lo derdo bê dermano. Lo derdo bê dermano. Naylo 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 naylo. Hey naylo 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 naylo. Hey naylo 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 kame. Naylo kiza haciye. Naylo naylo. Naylo kiza haciye. Naylo naylo naylo. Rojava. Narîn stêrka Rojava. Narîn stêrka Rojava. Lo derdo bê dermano. Şewqa Xweda telava. Narînê narî canê. Şewqa Xweda telava. Lo derdo bê dermano. Bi rastî jî ev projeya em pê re dibin ders ev bû 8 meh me haziriya em jêr dikin. Proje bi navê stranên Xurfanî ê li herêma Cizîrê. Mebesta me jê û armanca me jê bîranîn û tekrîma van hunermendê me yî kevin. Ê got turas û folklor û strana Kurdî em ê bêjin di qefesa sînga xwe dihiştibûn wek em ê bêjin Yusufê Çelebî, Mihemedê Kinê, Hiznî Bavê Adil û gelek ji vana ê çûn ser dilovaniya xwe ê manî jî. Ji ber wilo me der me pêşneyara şeş strana ji wan kiri 14 hunermend pê radibin. Hemû komê me yî govendê ê di Cizîrê de pê radibin. Bi rastî jî me ew stran piştî me ji qeydkirinê xilas kir. Îro roj em dikin klîp. Evaya jî em diyarî giyanê wan hunermendê me dikin. Em bêjin hunermend Şefîq Bavê Raedê, hunermend Mihemed Selîmê Temoyê, hunermend Amir Remoyê, hunermend Îmad Xelefê, hunermend Danîş Botanê, hunermend Îbo Canê, hunermenda me Nisrîn Botanê, hunermend Sumeyayê, hunermenda me Rewşen Xalidê, hunermend Eyşêyê û hunermend Çîmen û hunermenda me Evîn Bengîn ew jî a tê di mewalkî dibêje. Me li stûdyoya Şehîd Hunergeha Şehîd Welat ev ji berhemê wêna ne. Bi rastî jî îdada wêna em ê bêjin amadekariya wêna ez û hevalê hunermend Delîl Mêrsaz em pê rabûne. Derhênerîtiya wêna Delîl Mêrsaz pê radibe. Bi alîkariya taban bi alîkariya Hunergeha Şehîd Welat û ekîpa wê teswîr ekîba wênayî al ser hemû em ê bêjin aliyê kişandina kişandina dîmena û kamîrata tê sekinandin. Çîmen. Erdelan. Rastî jî dizanê ême wek taybet ême em wek bêjin hunergeha welat yan em bêjin tevgera me tev çand tevgera çand hunera demokratîk piranî em balê dikişînin ser stranê me yî resen stranê me yî folklorî ji ber di demakê de ne bi rengekî baş hatibûn qeydkirin li ser misecla bû li ser kasêtata bû pir ji wana hatin windakirin. Yanî em dixwazin em van strana bi rengekî nuh tana ma derfetin hene teknîk nuh çêbûyê em karin klîpatnî xweşik ji wana re çêkin. Bi rastî jî stranê me yî din yanî bi taybet jî dema van deh salê talî de rengê siyasî bû, rengê me bêjin leşkerî bû, rengê slogana bû. Lê mirov eger carna turasa xwe stranê xwe yê gelkî tişkî baş bû.